Key Duhok, Anahiya Xwedê. Babetê me yê evroke dê ser wê çendî dê ser vê çendê bîtin ku berevanî kirin yan dakokî dakokî kirin li mafên kirêdarî ku em wisa dibêjin yan kirênişînî. Me komalek heye bi navê Komala Dakokîkirinê li Mafên Kirênişînan. Erê ev komele çi diketin? Çawa dê dakokiyê li mafên wa ketin? Heker kirênişînekê kêşeyek hebît dê çi biket? Berî vê vî demî jî em bijîn berî çendekê biryarek hebû ku Her kesekê kirêdar bîtin bêt navê xwe li vê komalê binivîsît bo wê yekê ku parçe zeviyekê yan em bijîn yekeyeke akincîbûnê heta dawiyê wergirîtin. Lewma babetê me yê evroke anehiya Xwedê dê li ser vê komalê bîtin û û rewşa kirênişîna û û halê wa destê em bijîn wa kesa de ewên ku xwedan milik. Hîn her du berêz gele bi xêr hatin ser sera serçava evroke bo êvara badîna. Zor zor spas. Kak mêvan em ê li cenabê te dest bikin. Mêvan Adil. Em dibêjîn di rûyê yasayî de cenabê te wekû parêzerek, wekû taybet jî parêzerê Komala Dakokîkirinê li Mafên Kirênişînan, heger di rûyê yasayî de cenabê te we pênaseyekê bidite ser vê komalê, dê çi bêjî? Çimku em ê vê pisyarê bi giştî li Kak Xebatî jî keyn mecbîr kir bêjîn, çimku Kak Xebat jî bi peywendiyê anehiya Xwedê dê pişikdar bît gel me. Zor spas bo te Kak Bilbil, zor spas bo Badînan sad bo vê derfeta hosta ku Em bo xelkê me bideyne diyarkirin ku ev komela karê wê çi ye û çawa ye, çawa kar diketin. Komela dakokirin li mafê kirênişîna ku kirêçî ne, ew kirê tevê ne xanî heyn ku Kirêdar. Kirêdar em şîn wê jî belê ev. Ev komela li sala 2004 ê molet ya ji Wezareta Navxwe hatiye wergirtin ku her rêgekê dakokiyê li ser mafê kirêçî ya diketin. Yanî ku em hemî dizanîn kirêçî û xwedanê xanî daîmen wekî dibêjin ta radekê mişkîlet nabeyna va data çê dibin. Yanî ev komele ev komele dakokiyê dike tişt mavê kirê kirêçî çunke kirêçî daîmen her çekê dibêjin yanî çekê bin deste xwe mehtac e mehtacî filan ye yanî. Rengekê diye çên bêjime de ku ev komele çên bêjime de wekî pir deke nabeyna kirêçiya bo hikûmetê de. Yanî em çê bêjin ev komele çêtin nav xelkê de kar biketin ku Bizanîtin çi arîşe kirêçiya hene û çi baş e di berjewendiya wê de bidete hikûmetê û cihên peywendîdar do bibêne çareserkirin. Zor can e. Ez bawerê me biryarek heye ku li ez bawerê me Encûmenê Wezîran derkeftiye. Ji Wezareta Şarewanî. Ji Wezareta Şarewanî belê ku em dîvçûnî bikeyn ka me li Kurdistanê û taybet jî em ê behsê parêzgeha xwe bikeyn ka me çend kirêdar hene, kirênişîn me çend hene û em zanîn kî kirênişîn e bo yekê ku heker hato, heker hato tiştek hebû em vî xelkî jê bêbar nekin. Heker cenabê te û me rûnkirinê dide ser vê biryarê. Bi rastî nisbet vê kitaba ku du 11 2015 derçû ji Wezareta Şarewanî, ku jimara wê 13927 e ku ya derkeftî ku tê de daxwaza zanyariya ya kirî. Zanyarî ser ku her muhafizayekê çend kirêçî lê hene, her muhafizayekê kirêçiyê wê meselen ka amareka baş bîtin çunke plan wekî hey ku dê zewiya denevan parçêt erdî. Parçêt erdî di denevan kirêçiya. Ev kitaba derkeftî ku rastî gelek dakokiya kirî ser vana ku em bişên mihalêkên ku amarekê bideyne Wezareta Şarewanî ew şinîka bilind ketin bo Encûmenê Wezîran ku çunke planeka pêşwexta heye ekîd bo vê çendê ku parçên zeyî bidene kirêçiya. Rastî min divêt ez rûnkirinekê bidim ku heta vê gavkê parêzgeha Dûrkê wekî komela me komela kirêçiya 2320 Navê xêzandare 2320. Belê bes ev ne amareka wisa dirist e ku em bêjin Çimku dibît ev her li komalgehekî hinde tê de hebin. Heker em behsê bes senterê bajêr bikin belku bine gelek cara hinde. Ku em ê kar ser dikin ku tînê çunke daxwaza kirî bo vê çendê. 2320 nav vê gavkê ku ez çên bêjim tê kirê çiya li ser sinorê parêzgeha Dûrkê me yê dayne wezaretê. Ku me yê trawane kirîn ku wekî data. Ez bawer im eva jimareka kêm e çunke eger dirist bêne cêbecêkirin bên her kesek bihêtin navê xwe bimîste evê kirêçî bi rastî dev komela daxwekirin li mafê kirînişan vê ez amacayê tiştekî jî bidem ku take komele ye ez dişêm bêjim te sertaserî Kurdistanê ku dakokiyê ser mafê kirêçiya diketin. Ez bawer im sinorê parêzgeha Dihokê belkî biçite hidûdê 40 hezareka 40 hezar kirêçiyeka meselen bêjin yanî eve jî jimareka zor e bi rastî em bêjin. Helbet berî vê çendê ku hatiye kirin ku Perlemanê Iraqê her roj sal 2011 qanûna 16 ku Perlemanê Herêma Kurdistanê ku ku qanûn pê derê xistî ku zêdetir ser Wezareta Awedankirinê. Ez baş e xweşbextane eger ev yasaya cihê vê biryarê bigirîtin. Ew jî her bo kirênişîna baş e yanî. Vê gavê komela me ya dakokiyê ser diketin ku can vê biryarê bête cêbecêkirin yanî bo kirê kirêçiya kirêçî pê sodmend bibin tê de. Min vê ez paşingê ez dişin dîrokiya bernameyê de ku Dirêjî dişin em çawa dê behsê wê bikin. Ev vîdyo mîkanîzma wê zor spas. Kak mêvan tu gelek xêratî tu yê nesaxî jî lêborînê ji te dixwazîm bes hosta babetê xwest hindî tu jî bişê gel me tehemilê bike. Kak mêvan cenabê te wekû aborînas e ku di heman dem de cêgirê serokê Sendîka Aborînasên Kurdistanê Liqê Dihûkê. Cêbicêkirina vî projeyê ku kak mêvanî gotî yanî em xelkekî kêm deramed, xelkekî ne mustefîd bîtin, xelkekî ku çi nebît, parek nebît, tiştek nebît ku xanîkî bi xwe çêket biçite tê be. Heger hato, eve hate cêbicêkirin, ji rûyê em bêjîn aborî ve dê çi çêbîtin? Yanî tu dibînî dê rewş çi lê hêtin? Dê jiyana xelkî berev kî ve çîtin? Heger ev projeyê kak mêvanî gotî cêbicê bû nimûne. Spas bo Seyda. Diyar e êk kişkêşên serekî Evrûke Kurdistan tê dadborî te ve û babetekê zorê germ e jî Evrûke li Kurdistanê ew e babetê yê kirê Çîna ye bi rastî ku efo bi diriya xelkî eke em seh kênê Evrûke li Kurdistanê ew in ew ê kirêdar û kiriyet yet xelkî ve. Kirêdar kiş fîeta jiyanê de ne. Xelk yê dabeşkiriye ser sê fîeta. Xelkê zengîn, xelkê navincî, xelkê feqîr, Hejar. Hejar û evê evê dibêjinê gelek feqîr jî. A pitiriya xelkî nuke ew e ewê gelek feqîr û yê hejar. Xelkê zengîn hetmen zengîn e Ne kirêdar e. Ne kirêdar e, belkî bîtin mustezmir e jî. Belê. Belkî ew e xudanê xanî, ew e Xelk xudanê şêr. kirêdarê wî ye. Xelk kirêdarê wî ye. Ev eş muadele tê hatiye derê. Me li Kurdistanê mezintirîn kêşe ev dike, hey bi rastî ev e ew jî ye. Kêşa ev tebeqa navincî, ev ev tebeqa henê ya berew nemanê çîtin. Çimku li her welatekî, li her iqtisadê welatekî eger ev sê fîete tê de nebin hetmen kêşên aboriyê tenê welatê. Nûke kêşa serekî li Kurdistanê ew e tebeqa ya ya navincî ya berew nemanê çît. Yan gelekê zengîn bûn yan gihatiye tebeqa hejariyê. Û ev e kêşeka bi rastî ya mezin e diviya hikûmet xwe li vê çendê bikete xwedan. Belê. Tu dibînî ev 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 proje xwe lê xwedan kirine yanî evê ku vê gavê hatî û nava tomar ken û belkû parçe zevî bo xelkê him tu dibînî ev e lê xwedan kirine ke vî xelkî yan jî tenê belkû demborandin bî. Xwezke bi rastî xelk çaverê çi ji hikûmetê diketin? Çaverê tiştekê hosa ye ku mizgîniyeke hosa pê biden ku ev rûke xwedan kirêdarek ku wez'ê madî gelekê xirab ev rûke bi rêka vê komalê vê komalê tiştekê hosa bide hikûmetê ku ev proje dane. Înşallah tiştekê hosa hikûmet xwe lê bikete xwedan û bête cêbecêkirin. Bes êk mişkîle me di virê de heye. Mişkîle ew ye wekî me diyar kirî. Kêşa feqîr û hejara û kêmderameta kê vedigirîtin? Pitirîya we ew e ew xelkê mûçedar bîtin di hikûmetê de yan jî mûçedar bîtin di projeyên yê ji derveyî hikûmetê mûçeyekê mehdûd yê hey. Ew mûçe henê dabîn diket bo rêvebirina jiyana xwe ya rojane. Pitirîya xelkê me nûke ev e. Eger tu li Kurdistanê sehkeyê Pitirîya xelkê kî ne ku ku mûçexwir ew? Çunku mezintirîn kêşe me nûke aborê me de ye hey ku ku eve ye mişkîla ya ya nebûna mûça. Zor can. Eve xwe bi xwe. Belê. Kak Mêvan em dê kak Xebatî wergirîn, serokê komalê. Bela em hindek pirsiyara bikin kak Mêvanî azirandin ev pirsiyara ez da bigihîme wî dê vegerîne ve. Kak Xebat êvar baş. Êvar baş serçavan. Zor zor spas. Kak Xebat, cenabê te wekû serokê Komala Dakokîkirinê li mafên kirênişînan li Dihokê. Kak Mêvan Adil parêzerê Komala Hewe dibêjîtin li sala 2004 ê ev komele hatiye damezrandin. Te ageh li min heye? Belê. Belê. Sala 2004 ê hatiye damezrandin. Heta vê gavê xelkê ku digel hewe ku navê xwe tomar kirî tenê 2320 kes in. Yanî li 2004 ê heta vê gavê tu nabînî lawaziyeka em bêjîn berçav di vê komalê de heye neşiyaye xwe bigehîn te xelkî. Bo hîn nebûyne ew pire. Ewa kirênişîn dibêt. Ez bawerê me vê gavê xelkek dema me dibînt û guh li me bîtin, bêjtin ewil care, yekem care min hay jê hebît, komelek li Dihokê heye bi navê Komela Dakokîkirinê li Mafên Kirênişînan. Belê. Destxweşiyê li te dikim Kekî Bilbil û xêra me her du mêvanê te dikim. Yekî ji wan e aborînasê me yê Komelê û Liqa Dihokê mêvan Adil û heval mêvan Merdan aborînas Dihokê. Zor spas. Bi rastî jî pisyara te yanî cihê serinc û têramanê ye. Rast e ev komeleya li sala 2004 ê were hatiye damezrandin heta vê gavê. Belê. Yekem reng e 2004 ê de li qawê nehat dîtin bo Dihok. Piştî maweyekê hatiye bo Dihokê. Yek du kêşa herî mezin di parêzgeha Dihokê de ji bo vê leqê hatiye dirustkirin kesekî xwe bi xudan nedîtiye ji bo vê re. Kesek hevkar nediye digel vê Hîn leqê. çûne def layanê peywendîdar û nimûne. Maweyekî kêm e serokatiya vê leqê dikim û min hewl da zêdetir vejînim û Sax ke me bû me nav xelkî de beriya vê gavê. Çend kesê dîtir hebîne serokatiya vê leqê kirî dezgehên mêrî yên fermî yên parêzgeha Dûkî bi şêweyekî amade nebîne pêşwaziyê li serokê leqê yan aborînas yan Eger çi ne, yasanasê vê kak leqê xebat. bikin bi rastî jî yanî ku hevkar bin digel de. Heta vê gavê baregayê vê leqê heta ev heta vê gavê evê leqê Bînayek nîne, baregayek nîne ku di darên te xwarê bike. Baş e kak. Aboriyek dahatekê diyar jî nîne vê vê liqê yanî ku bişêtin zêdetir xizmeta xelkî bike. Zêdetir ev liqe jî bi rastî jî yanî bo xizmetkirina xelkî bi şêweyekî xwebexiş. Lê bi rastî jî heta vê gavê dezgehên mirî li parêzgeha Duhokê bi şêweyekî harîkar nebîne. Belê. Kak Mêvan, eger çi kak Xebat, eger çi ye Ku heta vê gavê dezgahên mîrî, layenên peywendîdar ên Hikûmeta Herêma Kurdistanê yên Hikûmeta xwe ciha parêzgeha Dihokê hîç harîkarî digel hewe nekiriye. Cenabê te egera bo çi vedigerînîtin? Wellahî ez eger nizanim ka bo çi vegerînim. Bi rastî jî yanî berî vê gavê jî serokên liqê ya sanasên liqê çendîn cara hewl da, mihawile kiriye. Çûne berî parêzgerê Dihokê, berêz parêzgerê Dihokê, berêz qaymeqamê Dihokê, berêz şaredarê bajêrvaniyên Dihokê û bajêrvaniya Dihokê jî bi taybetî. Bi rastî jî kesek amade nebû. Yanî her dergehek deh zêdetir ji deh cara hatiye. Li van kesek amade nebûye dergehê ji xwe bike. Ev egere ji bo wan zivrê te wan a boçî nebûye harîkariya me dikin bi rastî. Belê. Ev pisyara lazim e ji wan re bê vekirin. Belê. Çike ev Hê. kêşeyeke heqîqî ye û em jî bi şêweyekî xwebeş hatine xizmeta vî xelkî bikin. Belê. Di parêzgeha Dogê de renge em bişên bibîne aliyekî biçûk û çareserkirina kêşeyeke mezin jî de lê ew amade nebûye harîkar be. Belê. Kak Xebat, ez hez dikim vê pisyarê tu wekî gotî diristahî caban bidey, te yê dijî diristahî cab dan bes evê bi diristahî. Tu dibînî ku hîn weko komele, hîn bi ser layenekê siyasî vene ku li vêrê ew layenê siyasî dam û dezgayên mîrî wisa destî dayînin bila bi ronî bîtin hîn ser pêketî nîştîmanî Kurdistan vene, lewma hîn piştguh ve havêtîne, naçê bît hîn karê xwe diristahî bikin. Pisyareka cihê xwe de renge stafê komelê heta vê gavê, stafê liqa Duhokê zêdetir ji hevalên layenê Yeketî Niştîmanî Kurdistan zêdetir xwe zêdetir nêzîkê vê komelê giriya û bûye bi şêweyekî xwe ve zêdetir xizmeta xelkî bike. Lê ev vê ramanê nagihînîtin ku ev komeleya sirf û 100% ser Yeketî Niştîmanî Kurdistan be. Belku komeleyeke komeleyeka nîvçe resmî ya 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 nêzîkê li hikûmetê û her aliyek jî dişêtin bêtin tê de beşdar bî û em şên konferansekê jî bikin her aliyek tê de beşdar bîtin eger ev e kêşe bî yek. Belê. Du, ema ku liqa dakokîkirinê ji bavê kirê nişînan. Bi rastî jî ev weke kî destê alîkariyê bo me dirêj ket em dê em dê spasiya wî bikin bi rastî. Yanî mawê deh salê çûyî de yanî Yeketî Niştîmanî Kurdistan bûye yan jî Baregehê rêxirawên Yeketî Niştîmanî Kurdistan bûye Duhokê jûrek da me û hevalên me û karûbarên me û îdariya dizmeyên mektebî û awana em tirê da birêk bêxin. Eger her kesekî ev e bo me kiriba bi rastî jî em da spasdarê di wan bîn lê kesî bo me nekiriye. Belê. Kak Xebat, baş e xelk dê çawa zanîtin ka hîn li kîrê ne heta vê gavê cenabê te dibêjitin me cihek nîne em kar û barên xwe lê birêve beyn. Yanî xelk dê çawa zanîtin rêka vî bernameyê de hîn li kîrê ne, çawa dê xelk seredana hewe ketin, hewe e-mailek, tiştek hewe heye ku xelkek qesta hewe biketin? E-mailê te heye her li şaşeya televîzyona wên berê jî me berî vê gavê agahdarî belav kiribûn ku seredanî kirina xelkî ji bo liqa me ya Duhokê. Liqa me ya Duhokê vê gavê haliyen Nav baregê Rêxirawên Demokratî yên Yeketî Niştimanî Kurdistan de ser cadeya Dû Seîd de giştî beramber Dara Mirûra Kevna Parêzgeha Duhokê. Belê. Vê gavê em bi şêweyekî muweqet jî bi rastî li wê ne û spasiya rêxirawên cemawerî û demokratî yên Yeketî Niştimanî Kurdistan dikin ku li wê cihek de me em bişên li wê îstiqbala xelkê xwe û cemawerê xwe bikin ew xelkê ku pêtewîst zanîtin bê seredana me bike bo bo pirkirina formê yan bo dîkirina zanyariyên xwe yan bo her kêşeyeke yasayî hebîtin di warê Kak Xebat. kirênişîniyê de. Çawa hîn dê zanin? Ku ev kesê hatî navê xwe pêşkêşî hewe kirî ku ev e fi'len duristahî ev e kirêdar e yanî ne mustefîd e ne tiştek e çawa hîn dê zanin? Zanîn kesê ku kirêdar bîtin dihêtin di forma xwe pir keteve û me Her êk dihêt li erdekê kak xebat her êk dihêt li cihekê bîştin ez jî kirêdar im ne şert e xudan milik bîtin. Rêgên yasayê tên. Yek ji mercên me yên serekî ew e ku ew kesê pêtin forma xwe pir keteve hîç tiştek bi navê wî nebîtin yan mustefîd nebîtin yanî mifadar nebibîtin ji wergirtina sulfê eqarî yan Parçeyên zevî yan xanî yan her tiştekî bi navê wî nebîtin. Yanî muhîm kesek bîtin ku bi hemî şêweyekê ne mistefîd bît, ne mifadar bîtin. Ne ji zevîya, ne ji xanîya, ne ji şuqeya, ne li silfên ekarî be. Belê. Tête gotin, belê. Ew kitaba ku vê gavê ku me hatî daxwaza amarê diketin. Ew amarê ku li ber destê me heyî. Li çendîn liqê me, liqê Duhok, liqê Soran, Hewlêr, Silêmanî, Helebçe, Kerkûk ev van ciha ku liqê me lê hene. Ew amara ku ber destê me heye me daye ji bo çareserkirina vê, ev ê dîvçoneka li ser heye bi rastî jî. Yanî ev wisa sanayî nîne ez formekê wergirim, kesek bêjin ez ne mifadar im ji hikûmetê yan silfa eqarî yan erdî. Ev ê dîvçon bo tê tekirin li her sê rêveberiyên peywendîdarên parêzgehên Kurdistanê zayden ya Helebçe jî ku vê dinyayê tê Aliyê zerîbê de, tapoyê, evane hemî dîvçûn bo tê kirin ve yasayî hene dîvçûnê bo vê bo vî karî dikin. Ku ew kesê ku hatibe mifadar bibîtin, ji xan yan parçe zevî yan eqara di nav rolê de bibin bi rastî. Belê. Kak Xebat, tête gotin ku li Silêmaniyê, li parêzgeha Silêmaniyê, bi rêka vê komelê xelkekê kêmderamet ku ew ê musteheq bît, ew ê hejî bît, ew ê ku ev biryare jê bête em bêjîn girtin, Ew bûye xudan milkek, yanî tiştek wergirtiye bi vê komalê, çi parçe zeviyek bî, çi yekeyeka kincîbûnê bî heta dûmahîkê. Tu çendî geşbîn î ku li Dihokê jî ev tişte bête kirin yan jî tu dibînî wekî ku cenabê te gotî tenê em dê amarekê wergirîn û xilas yan jî tu yê geşbîn î fiilen dê tiştek hête kirin. Tu wekû serokê vê komalê bû me bêje. Dîs nivîsîna Wezareta Şarewanî Berêz ew nivîsîna ku mehna ku daxwaza Amerê ji me dike ku rezamendiya zarekî hatiye wergirtin li Serokatiya Encûmenê Wezîran bo çareserkirina vê kêşeyê bi rêka dabeşkirina parçeyên zevî ya pêdana silfa eqarî û avedankirina wan parçe zeviyan ji bo wan kesên ku xanî ne û ewên kirêdar. Li parêzgeha Silêmaniyê hem dezgehên mîrî zêdetir harîkar bîne digel Sekretariyeta komeleya me wek gel liqa Silêmaniyê jî ji bo wê jî heta vê gavê bi çar qonaxan de şiyayîne 3620 yekeyên niştecêbûnê bê ku hîç miqedîmeyek yanî em bêjin pare, sulfe, miqedîmeyek ji hawlatî bête wergirtin bo maweyê 25 salan bi hawlatiyan hatiye dan bo wan kesên ku ne di xaniyê xwe de ne yan xaniyê xwe nîne yan ku kirêdar e. Û bo vê proseyê dezgehê yanî Rêveberiya Giştî ya Amara bajêrê Silêmaniyê jî tê de beşdar bû bo têkçûnê ji bo wan kesên ku van parçe zeviya yan xudanê xwe parçe zeviyê nebî yan silta wernegirî yan ew kesê ku vê yekê ya niştecêbûnê di demê mifadar bibî. Bi rastî jî berî vê gavê jî min amaje pê kir ku parêzgeha Duhokê dezgehên mîriyên me mixabin yanî ti şiklekî harîkar nebîne digel vê leqê de. Ku ev leqe bişê dima ku pêdivî karê xwe bike. Bineve jî sedem ji bo vê çendê zivirî dibe bi rastî. Ev leqe û îdareya vê leqê jî û stafê vê leqê jî bê bê umêd bûye, bê hêvî bûye ke zêdetir dergehên mîrî li bajêrê Duhokê bi xwe dîtin ji bo çareserkirina vê kêşeyê. Eger ne ew yasa ku li Perlemanê Kurdistanê li sala 2008 derketî û li sala 2011 di berjewendiya mafê kirênişînan de hatiye hemwarkirin û hatiye tedîlkirin, Ji bo vê hindê bî ev ev çareseriyek bîtin ji bo kêşa kirînişînan û dozkirina yanî çareserkirina kêşa ezmet sekenî û ya niştecêbûnê li çend parêzgehên Kurdistanê de. Bi rastî jî mixabinî ve heta vê gavê li parêzgeha Duhokê kişik dike dezgehên mîrî harîkar nebîtin ji çareserkirina vê. Kak Xebat zor zor spas. Vê gavê jî pêngaveke careka dî di heleka dî direş aliyê liqa me ve û sekretariyeta me ve bi hevkarî gel Wezareta Şarewanî renge dayîn dest da Wezareta Avadankirinê jî bête ser xwe ji bo wê. Ez geşbîn im. Rezamendiyeka zarekî hatiye wergirtin Serokatiya Encûmenê Wezîran we bi Wezareta Şarewanê jî bi cidî hatiye serxetî we nivîsîn jî bi me kiriye we amar jî ji me wergirtîne. Dê çend diçên vê kêşê çareser bikin ew jî pirsiyareke diye bête Belawekirin bû wan. Kak Xebat Belê Kak Xebat zor zor spas bo varonkirina evên me ji cenabê te wergirtîn zor spas bo peywendiya te peywendiya te digel me de. Kak Mêvan em dê li wêrê zivrîne ve cenabê te yanî me behsê hindê dikir ka dê çawa xelkek lê mustefîd bîtin û heker lê mustefîd bû dê rewşa aborî çi lê hêtin me bi ronî bersiv li cenabê te wernegirt heker hat û xelkek mustefîd bû. Dê çi çêbît? Yanî jîn û jiyan tête gotin ku Duhok parêzgeha em bêjîn li hemî parêzgeha rêja hejariyê lê pitir e. Heker hat û ev proje lê hate pesendkirin û hate cêbicêkirin. Tu bînî ev e piçek me bilind ket rêja hejariyê li dev me kêmtir lê biketin. Zanî rast e û pisyareke giring e jî bi serahet. Bi xwe jiyan, jiyana her kesekî ji me sê tiştê muhîm pê ve girêdayî ne. Debêtin her kesekî ji me ew sê tişte hebin. Yek xwarin e, ya duyê cil û berg e, ya sêyê seken e. Akincîbûn. Akincîbûn e. Seken êk ji wan yê nuqteyê muhîm e ku jiyana her kesekî. Eva te gotî, sibehî Xelk li vêrê mustefîd bû ji wergirtina çi parçe zevî bît û dirustkirina xaniyeyî yan jî şuqe evêt hikûmet û ew dirust ket çi tiştê pêk ve girêdaye. Yanî sibehî dê li Duhokê behs bike. Li Duhokê gelek projeyên dirustkirina şuqa wan hatine dirustkirin. Aya xelk çend mustefîd bûye di van projeyê tenê de? Hetmen hindek xelk mustefîd bûye, hindek ne. Bes pitir ya xelkê kî ne mustefîd bûn ji van projeyê tenê xelkê zengîn bûye. Xudanê proje ye. Bije xudanê proje ye. Ew ew mustefîdê êkê ye di vî babetî de. Çunke ew bi rastî bît. Ew projeyên li Duhokê hatine dirustkirin û ez beramber vê axiftinê mesul im jî. Ew projeyên li Duhokê hatine dirustkirin ku projê şemiya kêmtir pênc defter bûyîne. Ez bawer nakim çi şiqê nûke li Duhokê tu dirust key li ser sed mîtra 120 mîtra ji du defter û heta du defter û nîva zetir biçît. Ê dene çendê bi xelkî? Dene xelkî pênc deftera. Eve jî kêmtirîn biha ye. Eve kêmtirîn biha ye. Eve yanî proje li vir hatine dirustkirin muqedîme deftereka ji xelkî wergirtî. Ev ê dîp exsatayê çêkirîn. Exsat çawa? Pirêka sindoqa akincîbûnê ye ku mudê 10 sala bo 15 sala du defter sîh milyona hikmet pê ji ve didetin dana qista ji layê xelkî ve bo hikmetê heyvane. Ev xwe ji evê tenê hemî tiştê pê ve girêdaye me gotî. Xelkek xudanên meşrûa mustefîd bûn vî babetê henê de. Xelk ew xelkê hejar û feqîr û berê wê li hindê ev bike. Tiştekî wergirît. Tiştekî wergirît û cihekê akincîbûnê bi xwe peyda ketin. Di nazara wa de mustefîd in. Bes serahet fêra lê hatiye kirin. Boçî projeyê hatine dirustkirin nûke jî li vê dihokê mecmua projeyê tên evêt evêt pirêka sindoqa kincîbûnê hatine dirustkirin proje îstîsmarê wergirtîn ji xudanê yêt proja ku ev sed tiştê yêt yêt ku ku hatine îmzakirin tu wê wê îtîfaqa di navbeyna xudanê projeyê û xelkî de tê danînin. Hera sehkê şiqeya dirust ya hatiye îtîfaqkirin navbeyna xudanî û xudanê meşrûî hinde tişt û hindek ewîdiyê tê de sîfat û îmtiyazatê di nav wê şiqê de tê de nîne. Belê îstîsmarê wergirtî. Bo çi jî filan ibnul filane, filane mesûl e. Proje li vê dihokê bi sê çar ciha sê çar destê hatine firotin. Ev mewzûa hemî pêkve girêdayîne. Dê me ser wê nuqta te behs kirî. Aya dê dê eve dê welê ketin ku sibehî me tene An jî dê wekî wa lê hêtê ku cenabê te dibêjît. Mişkîle di vê re re. Hey neyê pişt rastî ku dê wekî wa lê hêt yan dê xelkekî hejar lê mustefîd bîtin. Ez bawer nakim tu zanî çi xelkê hejar eger mustefîd bîtin van cor re proje tenê dê xelkekî gelekî kêm bîtin. Çiko xelkê hejar heke ez hejar bim min defterek hebît mala xwe de ez biçim bi xwe şiqekê tescîl kem ez bêjim ew ez wê gavê ji nahiya hejariyê derketî ez nê hejar. Zor çend. Pirsiyareke geleka cane bû kak mêvan yê dem bo herduka wergirîn. Kak Marwan êvar baş. Kak Marwan kerem ke. Kak Marwan êvar baş. Basî berêz. Serçavê min kerem ke kak Marwan. Alo. Kerem ke kak Marwan min hay ji te heye. Alo. Êvar baş kak Marwan kerem ke bira. Xêratina mêvanê te ke. Zor spas fermo. Bele bele xêratina mêvanê te dike. Serçavê min bes kerem ke kak Marwan. Memnûnê te me kak Ebdullah êvar baş. Kak Abdullah dengê televîzyona xwe kêm ke yê vegerê te ve def min deng. Elo êvar baş anî baş mamosta Bilbil. Serçavên min zor spas bes piçek dengê televîzyona xwe kêm ke kak Abdullah. Bele bele bixêr hatin ez ê bine dest û nifşê te wila xwe dikim. Memnûnê te me fermo bira. Bele li vêre min pî min pî bes pirsiyarek heye. Kerem ke. Bele bi wan kesan bi wan ha kesan evê ke xwedan serma ku bi raza meselan bo nimûne vilekê gava kem bihayekî yekcar mezin dê li wê vilê be. Bele. Hoşa li vêre bo çi hikûmet rêkê li van kesan nagirtin yanî qine ev vile ser bi hikûmetê ve pênawa xwe kirin. Ev parê hindê meblexê mezin e li pêş û vilê de bin eger ew di kargeha pê de binîtin ez dijim di rewşa aborî baş lê hêtin di rêja bêkarî jî nava welatê me de kêm dîtin. Kak Ebdullah memnûnê cenabê te me. Ez barê me hinde babetî ve girêdayî ne me peywendeke. Belê. Mamosta Seydayê gotî, Kak Mêvanî gotî ev proje rast e heger kefte qonaxê cêbicêkirinê de neyê geş bîne ku xelkekî feqîr û hejar lê mustefîd bît û heman dem de heker defterek da vê komalê Kak Mêvan tu dibînî ew feqîr e, tu dibînî ew ê defterek hebît mala xwe de Ew dê bi xwe her çareyekê bînît xwe nayê xîte bin gelek qista û heta dawiyê be. Belê. Bi rastî eger bi gavkê dîf van renmaya ku ew ê hatîn ji lay Parlemanê Kurdistanê jî ve her wisa hatîne dariştin bo mişkîla kincîbûnê wan kirêçiya meselen. Her şerîkek bêjin yan her hikûmet yan her wezaretek ekîd tensê gel hikûmetê ku bêtin yekeka niştecêbûnê çêket yan Ji qaçê ketin bo meselen va kirêçiya. Dîf yasayê divêtin miqedîma qistî jê wernegirîtin û ji 25 sala qistî ser tetbîq ketin. Vê gavê evê ku têne çêkirin ji layê komalê ve dê wisa bin? Ekîd çunke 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 Parlemanê Kurdistanê ev biryara derê xistî. Parlemanê Kurdistanê di yasa 16 da 2011 ku berîngê 2008 2011 ya tedîl kirî ku yekê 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 ji wan mewada ku evê tê de dibîştin divêtin Bê miqedîme meselen, miqedîmek jî yan hebît yan remzî bît. Belê e. Di yan jî meselen yê teynûke mîkanîzmeka dî heye bo dirustkirina kira bo nimûne dibêjin. Şerîke dihêtin, kompanya dihêtin, dibîştin ez ê rabim şiqa ava ke bo kirê çiya bo nimûne dibîştin. Heyvê bo nimûne dibîjin her yek dê sê wereqa dedin. Ke qist qist. Belê. Bo maweyê 25 sala zêdetir nebîtin. Yanî ev muddeyê hey muddeyekê baş e ku her kesek bi xwe şirket bi dest ve înana wekî dibêjin hew ew kirêya dete wî cihê tê ve bîne dê wê kirê dete hikûmetê bo Dê dîmayê bo wî mînî tişte. Dê bo wî mînî tin. Di vê rê de jî Parlemanê Kurdistanê ya dane ku nabe ji du sala zêdetir biçîtin û teslîm neketin. Yanî gav ke eger tu bizanî Duhokê meselen dibêjin gelek mîkanîzmeke hat derketî ku dibêjin qista em ê deyn piştî sê sala dî dê wergirîn. Yanî Parlemanê Kurdistanê ku di berjewendiya kirêçiya de hat danay, hemca jî heger hewl bihête danan ku ya gotî ji du sala zêdetir neborîtin. Wextê şerîkek têd vî kargeran, hikûmet vî kargeran mefroz e bêjtê meselen tu dê bo min salekê da cê beçêkey. Parlemanî rast e seqfekê zemenî dayê ku ji du sala nebîtin, du sala neborîtin. Yani piştî du sala vê hetmen vê Dev xwedanî. Vê dev xwedanî yanî. Bi ca di vê rê de eger Meselen keftine ser projeyekî, projeyek hat şerîkeka ecnebî meselen hat. Heta komela me jî mafê heye ku biçite nav dadsegetê ka aya îtîfaqet nav hikûmetê de çawa bîtin. Berjewendiya kirêçî de an ne berjewendiya kirêçî de. Yani gelek ca mesela eger hikûmet ra bîtin gel şerîkeka biyanî bi dimane dibêjin şerîkeka dewleteka dî îna Kurdistanê gotê bo min 6000 yekê nîştecîbûnê çêke. Di wê îtîfaqat gel wî muqawil ket yan wê kompanî ket wê gavkê Komela me mafê hey biçite di nav de sehket aya ev îtîfaqe di gel kirê kirêçî berjewendiya wî de guncît yan naguncîtin. Yanî ez vê dibêjim eger dirist bête tetbîqkirin hikûmet tetbîq ker vê tiştî ez bawer im dê tiştekî gelekî baş bîtin bo kirêçiya meselen ew parêşîna dete xidanê xanî yan xidanê şiqe ya xidanê çi ew ê bin banê wî vedinivîtin nexir dê detin mudekê dê bîte xidanê wî cihî ew ê ku tê ve. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirin û vegirin. Kak Berevan êvar baş. Kak Berevan kerem ke bira. Kak Berevan kerem ke. Merhaba baş. Serçavê min kerem ke. Baştir se serê min fermo. Carê xêra me mêvanê te dikim. Zor zor spas bo te. Zor spas. Kerem ke bes çek dengê xwe bilind ke kak Berevan. Bejê xwe li ser Hewlêrê Silêmaniyê. Dengê te nayê kak Berevan nizanim. Alem bawer bike rast e. Alema di revî. Hem hem şî tişt hem şî tişt pêgavê. Alem alem alo. Belê belê min haşte heye. Alemek vê gavê revît. Kî revît? Alemek revît. Neşit kiriya xwe dest. Yek revît. Yek çîta Avrupa. Yani belê. Yawan alemek hafî alemek bêzer bûy. Vê zira hikmetê, vê zira ekê, va para. Em nizanî. Ez gavê Avrupa bûm. Belê. Ez ê zivrî nebe. Cihê kincî bûnê min nîne. Belê. Yani ez kirêdar im. Ez ê betal etal im. Dê şûr, dê çi kem? Ama hikmeta me jî hera dibêjîtin, Vila we çi keyin û qetir û fusîre vê bo feqîrê jara çi keyin, feqîrê jar jî yek mirî ji bir seda. Belê. Ev tişta dinya xirê me. Yunan, heke wî zirar bede Yunan ya ya çi dijîtin? Ya av a karebayê ya ji bir xadetin. Xwezayê ya ji Misrê tehsê 25 milyona xudan diket. Em neşên 5 milyon mirova ez diket. Ji dikarên dine alema di wala bafira em dê biwa hotêne hotêne xir jî tiştek bûne. Rastî rastî em war dixwazî gotî Kurdistan behişt em aile bê zivran deve. Zor zor spas bû te kak Berevan. Memnûnîte me dê pisyara te geyîn me seyday. Me peywendiyeke kê gel me bû? Kak Ednan êvar baş. Kak Ednan fermo. Şev baş bira. Baştir serçavê min fermo. Xwedî ji te razî. Ez xêr hatina mêvanê we dikim. Memnûnî te me kerem ke. Elo. Elo kerem ke kak Ednan min hay ji te heye. Kak Ednan piçek dengê televizyona xwe kêm ke eger zehmet nebît. Bila bira. Bira behsê Silêmaniyê û Dihokê û Erbîlê hey bû van qita û kirênaşîna. Belê. Behsê Zaxo jî nîne? Belê. Zaxo bi Dihokê ve girê de kak Ednan. Belê. Belê. Em em hêvî dikin kirê xaniya jî çek erzan kim. Xwedê em ê xaniyek xaniyê me yê axê ye du xurfe ne 200 dolar ez didim. Belê. Rast bijî. Em hêvî dikin yanî. Zor zor spas bo te kak Ednan. Kak mêvan yanî kak Ednan êkê şiwa bû ku heta vê gavê vê komelê xwe negihandiye xelkê. Yanî timê min divêtin ez bi dilê kak Ednanî bêjime te. Yanî ku hizir ket kak Ednan ev bêjte te. Em xwedanê 2000 enda yanî kesayî nav tomar kirî. Em dê çawa wekeyn ku gehîne nimûne Zaxo. Em dê çawa wekeyn gehîne Şêladizê. Em dê çawa wekeyn ez dê ji pisyarayê bêrem heker hebû kak Merwanî got jî bes ez dê ji pisyarayê bêrem. Ez dê çawa wekem û ez dê çawa wekem zanim jî ku ez xedirê li êkî nakim mesela wekî kak Ednanê xwedanê du xurfa bît û 200 dolara bidet û êkî xwedanê em bêjîn vîllayekî bîtin rast e sermayeyê hey bes yê wêrê ve kirê det ew jî kirê nişîne wekî kak Ednanî. Bi rastî wekî hevalxebatî ku amaje pê day ku ji 2004 û çawa heta ev qonaxe derbas bin ku wê gavkê li Duhokê em wekî xwebexş bi rastî kar dikin ser. Carê yekê ji wan tişta ew e ku bîdayeta ewil me dest pê kirî felen ku dest pê kirina televizyona bû ragihandinê bû. Wekî vê gavkê eger ev programa nehat ba mesela heval Ednanî telefon bo me nedikir ku pê bihesê tiştekî hostayê heye. Zêdetir ez bêjim min vê nuqteyê her ruhin kem ser vê meselê. Zanîn Kak Bilbil bi rastî bi rastî hikûmeta Herêma Kurdistanê geleka miqesar e derheqê komelê de zayîden kirî çiya jî de. Eger tu berê xwe bidê. Yani em ji 2006 were Çi bu kak Marwan bêjtin xelkî bi xwe derê bêjtin çi bêjtê xan yê çi her bawerî nema. Rast rast ez bêjme te. Yani vê gavkê bo çi cara gotî mesela heval got 3620 yekê nîştecî bûne li Silêmaniyê. Silêmaniyê. Êne civin. Okey. Hewlêrê hengavê tatîne havêtin heta radekî. Başa li Duhokê heta vê gavkê tiştek nîne. Bû nîne. Sebeb bû çi nîne? Çin xwîn navê hizbî kar dikin? Na, ez ez tu zanî min divêt ez axifnekê bêjim. Bila bi rastî mirov biaxivîtin. Eger eva em dikeyn berjewendiya giştî ya miletî de nebîtin temam. Ez ê misteed im ez ê kişiwa bim ez destê xwe ji wî karî verdim bo vê nimûne ez bêjim. Çunke ku em bêjin kirêçî em nasekenê lanî wî hizbî em nasekenê ser kîj dîn e. Çunke fi'len kirêçî ye û yê para de tu yê westiyê din. Çunke em nizanim kak Ednan kayê ji kî ye, kurê kê ye, çawa ye, çawa nîne. Bes ez zam kirê çi ye. Sera ray vê çendê jî yanî bedaxewe dê bijim hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî vê gavkê van cemiyata ku bijim ji bilî komela dakokîkirin ji mafê kirê çi ya. Yanî hikûmeta Kurdistanê care hengavek nehavêt yek ji sansorê bêxîte li ser me haş mişkîle heye kak bilbil me haş heye. Xudanê yê ve yê ve meselen çar heyvayê tê vebûyî miqeddîme pênc wereqê dayîn. Ya bûye heyva şeşê û hefteyê gotiye bi Xwedê bira dê giran kem ser te. Xelkê me jî ew hind bûçûna yasayî nîne, ew bîro ba rewşenbîrî yasayî ne ku bizanîtin ku mafê wî çi ye çi nîne. Hîn em wekî komela ku kê vê çendê dikin ku heker kabrayek hate derê xistin. Belê belê ez vê gavkê wekî parêzerê vê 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 ewîdiyê dibêjim ez ê misteed im bêne komela me û her kesekê xedre lê bête kirin ez keyzê wî bo li dadgehê birêve bibim. Pare û bê pare xwebexş çunke xizmeta me lê de û hevalxebat jî gotî em xwebexş kar dikin. Xwe bexşkar kin. Heta vê gavê kes hatiye yanî belku bi hezareha xelk hebin Yê he, hatine yê he, rast e derêxistin kak Bedran. bes hatine derhewer Mişkîle komalê. dibêjin. Rast e, rast e hebûna van ji 2004 heta vê gavkê meselen ka hengavê tê re çû ev komele ka çi heteka kiriye ku ji rê dibêjin xelkê duhokê negihişt bîte me. Belê ba ez dibêjim erê evê tête dest me xwe bigihînte me em bot hazirîn bo her tiştekî bikin. Kes nehatiye heta vê gavê. Bes em dizanîn gelekê teng, gelekayê viyay, gelekayê yê nexweş be yanî dê kî veçîtin? Dê kî veçî? Dê baş e te tu ez kirêcî me tu xudanê xanî. Dê ela ev min 200,000 dane te ku ew ê hevalê gotî min du xurfetên ez ê 200,000 de. Sibahî pêş tê bira dê ke 400,000 dê kî veçîtin? Rast e erkê me ye em bêvirin. Bes ev e zêdetir erkê hikûmetê ye bi rastî dibêjim. Û xasan ku em ê li parêzgeha Duhokê dibêjim pêwîst e îdara parêzgeha Duhokê bi rastî bi cidî ser van mewzuat rast dibin. Çunkî vê fetra çûyî bi rastî gelek gelek kes hebûyne meselen gazinde dikirin babo kirêt me yê giran dibin. Kirê me yanî berî me program ji hevalekî gotî Xudanê şiqekê hema 50,000 tavnê ser îcara me gotî nizam yê Paqijkirinê yan heta dî. Yani tiştê te kirin bes çünkü kirêçî ye feqîr dî kî veçîtin kay bin. Lê çi ket? Pareniya cara gotî bira alema revîtin yani. Şinî gavê em jî wekî komela kirêçî ya ku ta ku kêş mafê we dikin. Em ê heldan pêngav pêngav rastî. Hêvî dikin, hêvî dikin, hêvî dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gereka gel me hakar bît xasatan xasatan îdara parêzgeha Duhokê bi rastî bi rastî. Ez çi ca hes nakim kesek rengekî dî çavekî dî berê xwe bide te ku vê komele. Çünkü ev komele komeleka ez çi bêjim te hikûmiye navbeyna pireke navbeyna xelkê bo hikûmetê ye. Bila çi ca ne sehketê çavekî dî. Baş e okey rast e em ê dibînin spas bo Yekîtiya Niştimanî Kurdistan ku bi rastî xurfeka da me em hiç ku xwe tê vet hewîn. Tên alem têt qesta me têt em navê te dinivîsîn. Kak kê xwe kiriye xudan me û xwebexş. Xwebexş yanî xwebexş xwebexş xwebexş. Yanî hêvî dikem parêzgeha Duhokê, îdara parêzgeha Duhokê, dezgehên mîriyên Duhokê ku bi çavekê dî berê xwe bidene vê komela çünkü ev komela armancê tu ne komeleke wisa ye ku hinde armancên ku hizbî bêjîn cêbecê ket. Çünkü armancek wan cêbecê diket yê bi xelkê te ve, yê bi min û te ve girê de, birayê min û te ve, pismamê me, hevalê me ve yani. Zor can e. Kak Mêvan yanî belku hindek proje hebin gelek mezin hikûmet hîç baceyekê jê wernegirîdin yanî sermayedarekê projeyek çêkiribît gelekê mezin hîç baceyekê jê wernegiribît. Kesanekî bi xwe xanîkekê çêkirî wextê sibayê çî tehwîl key bo yekî yan em bijîn tiştekî dike ser navê xwe dê bêjitê tu dê hinda zarîbê deye me. Eva çi radigehînîtin? Ev xwe xwe li Duhokê jî heye yanî. Reşiyên bi te bi nav jî bêjim. Ev proje villa ev ê li Şaxkê. Li Masîkê evî çiyayê. Ev ê serê çiyayê. Ev ê serê çiyayê. Ew villê dibêjin bi sed deftera û 150 deftera. Maşallah belê. Ew ji me nagît ew ferq. Belê. Ev proje henê bo xelkê zengînê Duhokê wan yê çêkirîn. Waya rast e. Feqîrekî hejar sobehî xanêk hebî difiroşî da biçîn xaneyekî bikirî tu biçî tu tehwîl ketin wextê çî te bacê debêtin bacê bidetin. Bes projeyekî hosayê mezin ku li dilê Duhokê ye em her roj ber re tên û çîn wextê em ser me mirad em biçîn her bibînî jî wê projeyê çawa ye. Bacê naden yê mehfû ye. Eybû ye efû. Yani ev xwe jî yani hikmet bitin bi çav li hindek hindek niqandil hindek tişta neketin. Projekê mezin pisa deftera kabrek xanekî bikirîtin efû ketin. Bes xudan xaniyekê yê yê feqîrê yê belengazê bi sê çar deftera ne bi çît bacê bidetin. Pêseyr ev e. Û rastî heke tu li dîv babetê biçî diviya baca vana du qat hindî baca ya ya xelkê dî. Belku gelek welat ev hene ser bacê sermayedara çîn yanî wextê vî sermayedarî hindekiş parê xwe da hikûmetê da xezîna dewletê ya welatî yanî kar pê têne kirin proje pê têne vekirin. Seyda tu zanî êkiş şûlê wisa tê. Sermayedarê me nukê şehreza bûn. Gelekî şehreza mût mesela nedana ya bacey bo hikûmetê. Dihêtin milyona pare dilepa da proje û tiştê desta de hey. Ji bo hindê xwe îfa ketin dana bacê bo hikûmetê dê talebê ketin dê camekê çêke. Beramber hindê ku dê kabira hête afûkirin ji bacê. Yani pê seyre ve jî Kurdistanê geleka zehf bû bi rastî. Rêveberê Ewqafê li cihê te rûniştî bû, ev pisyara min a lêkirî gotî bi hîç şêweyekî, sermayedarek, projeyekî qedim naket ku li zarîbê bête efûkirin. Û cenabê te jî wekû aborînasek, wekû cêgirê serokê sendîka aborînasa dibêjîtin xelk yê hey ev kar ê kirî. Tu yê neefû kirin. Bilakis tu zanî çi tu eke tu sekê pitiriya mustethmira weberhênerê eger ev rike tu sehkê ew proje tatîne dirustkirin li Duhokê. Hikûmet gelek asankariya bo peyda dikete ve bo hatina vî xelkê he ku li vêrê îstîthmarê biketin û baştirîn îstîthmar ev rike li Kurdistanê tê kirin mesela projeyên yên akincîbûnê ye. Baştirîn îstîthmar ev rike li Kurdistanê tê kirin. Çunku faydekê baş li ser û hikmet jî gelek asankariya bo dikete. Zor car. Me raportek heye em dê berefê raportê çîn bo çûnên hindek biraderan e. Li nava ciha dê hatîne wergirtin, peyamnêrî me bi me wergirtine, em dê berefê raportê çîn bînîn wê raportê û vegerîne ber. Bîneran digel me bin bo dîtina va vê raportê û dîdarên çend hawlatiyekan em ê digel weyne. Yên parêzgeha Duhokê, taybet senterê parêzgehê û hatina jimareka mezin ya aware û penaberan, qeyrana akincîbûnê dijwartir lê hatiye, bûye arîşeka mezin di nava civakî de û rewşa kirêçî têk çûye, taybet piştî peydabûna qeyrana darayî û gîrobûna mûçeyê fermanberan. Welatî jî dibêjin mixabin tanoke hikûmetê çi pêngav bo çareserkirina vê qeyranê nehavêtîne û pêtiviye bi yasa û li dîfrênma reftarî digel xudanên avahiyan bihêne kirin. Gelek eyşê me yê nexweş kirî. Her erdekê em çînê meselen du wereqe û sê wereqeyê çîne ser xaniya. Vija em em hêvî dikein û hêvî dikin ji hikmeta me hikmeta me li çavê xwe veketin û harîkariya feqîrî biketin an dest bi proja biketin bi me projê niştecîbûnê bi me çêketin wekî bo nimûne wekî şiqa çêketin bes hey. Mesela wextê diaş hatîn rodekê zor giran bîn heta kes ji her serê giraniyê neye. Bes şuqe heta hedekê hatîne xwarê şuqe ji papkê hemî kesî nayet. Weke dî xanî herî giran e. Xanî mesela gavê hema xanekî adî bit pênc wereqa ye, şeşa ye. Yani eke bi çar wereqa bit hema belaş e. Kirêdarî her her ya ma xilas nabit qeyrana kirê. Mane weke dî ji pa heta nike şingar ne. Mîsil hemî mewcûd li wêne neçûyne. Yani her Xudîmanê heke bijî xanî xanî bigave ev şiqe hemî vala ne. Ne mesele xanî nînin an şiqe nînin. Mesele me heke dibêjin çi ew ê dî nîne qanîn qanîn vê vê ser ve bit. Qanîn bêj tê ev xaniya mesele me sat wê hinde ye hinde. Îcara wê hinde ye. Me heta nike hikmetê mayê xwe wa şira nekiriye. Ji layê xwe ve Serokê Komelaya Berevanîkirinê ji Mafê Kirêçiyan ragihand ku niha dest bi tomarkirina forman kiriye bo welatiyên kirêdar li dîv daxwaza Encûmenê Wezîran bo pêdaçûna rewşa wan û jimara wan xêzanên di avahiyên kirêda û belgenameyên fermî jê dihêne daxwazkirin bo dirustkirina nasnameka taybet. Beriya vê gavê jî li sala 2011 li Perlemanê Kurdistanê yasaya akincîbûnê hatiye hemwarkirin di berjewendiya kirênişînan de bo dirustkirina yekeyên niştecêbûnê bi şêweyê amûdî. Mixabin parêzgeha Duhokê îstîfade li vê yasayê nekiriye. Li parêzgehên dîtir Hewlêr û Silêmanî heta radeyekê hindek pêngav hatine havitin. Li parêzgeha Silêmanî 3620 yekeyên niştecêbûnê hatine çêkirin. Di berjewendiya kirêçiyan de ji bo çareserkirina kêşeya akincîbûnê. Dihête zanîn ku li senterê bajarê Duhokê bi hezaran xêzan niha di xanî û avahiyên kirê de ne û heyvane kujmekê parey wek kirê dene xwedanên avahiya û vê yekê karîgeriya xwe li ser dahatê wan yê heyvane kiriye û ev e li demekî de ye ku mûçeyê wan jî bi heyvan dihête gîrokirin. Beyar Amêdî, Badînan Sad, Duhok. Belê, vegerane ve û zor zor spas bo kak Beyarî. Kak Mêvan, di vê em bêjîn biryarê de gotiye, mustefîd nebît, parçek û erdî carekî wernegirbît, xaniyek ser navê xwe tapu nekirbît, yanî tiştek ser navê wî nebît, heta ez barê me belkû heke dî biçî biştê turumbêlek jî ser navê wî nebît. Baş e tu nabînî dibêjtê te çi nebît? Paşî dê tiştekî deme te û yanî xelkê vêrê ye. Te çi nebît? Paşa ma hind yanî hawlatî hind qîmet nîne ku heta çi nebît ji nî tiştekî bidê. Yan axir heqê wî ye bîte hinde sal tu tiştekî bidê yanî bîte xwedanê parçeka erdî yekeyaka kincî bû yanî tu nabînî her derkirina vê biryarê astengeka mezin tê de ye. Zanî kak Bilbil zêdetir do em rohn ke. Eger tu temaşayê welatên pêşkeftî jî bikey her wisa em ke berê xwe bidêne van cure yasaya ev ên derdikevin bo nimûne bijîn. Carê bo vê pêngavê ku wez'ekê tê de çî kawdanekê ez çi bişme te heta heta radekî gelekî giran e bo xelkê. Eger carê ji wa kesa dest pê kine wekî gelek gelek mehtac. Gelek gelek mehtac kak Bilbil yanî yanî mebest pê got yê sotmet nebît mebesta wî çi ye? Ma heger gavkê kirêçiyekî xanî xwe hevitin û çi bîte kira ve ma dê gavkê çi bîjê? Qit'eka erdî hay baş e bira te qit'a erdî hay temam e okey tu çê wî kar dikey qistê tat nevekirin tilfa eqarî tu werbigirî bixwe dê şûr tê ser. Qit'eka dayê li dîma dinyayê kak mêvan ew qit'a yanî belku ez pêş gelek biradera jî vebêjim yanî evrokeya 20 wereqan açît. Zanî kak Bilal. Yanî te kire xudan qit'e jî Meqseda min û 20 wereqa jî çi pê tê. Ez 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 ronkirinekê deme te ku ez Rast e ve biryara yasayî ez gel te me û tu jî em bêjîn parêzerî dirist e ez ê ez gel te me bes bêjim. Destpêk û dîmahîka yanî tu nabêjî xelkê ez nademe te. Min divêt ez ron bikem carê. Min got te bo vê hengavê mumkîn e eger paşa rojeka dî bihêlin meselen zirûf xweş bin hinde tiştên dî îcraat û qanûnê dî derkevin. Ez carê bo vê pêngavê dibêjîn. Vê gavkê mebest pê sotmed nebîn. Mebest pê sotmed nebîn yanî xanî nebîn. Mebest pê sotmed nebîtin çi careka silfa eqarî were baş e tu dê silfa eqarî bo çi wergirî heger te Ekî te xaniyek e. Em ê gel Nê hindî wer baş e bêjî silfa nabêj eqarî. te te seware nebîtin. Negotiye te teyla Û dî çi ser navê te nebî. Temam çi ser navê tu sotmer nebî. Heta tiştekî jî berê xwe de çend ya ya miraata hindê jî hatiye kirin. Meselen wî kesî meselen wî got ki yasa Herêma Kurdistanê ya parlemanê derê xistiye gotî ku eger xaniyek nebît meselen ku cihekî akincî nebîtin eger yê yê yanî wekî dibêjin wecel îstiqlal jî dîtin yanî meselen ez û tu birayê te îkên min û te xaniyekî ez û tu jî wî gavkê çîn taleb bikin yanî. Bes bêjim wî kesî wecil îstîqlal yanî wî bi xwe bîtin ew bêgavkê dibêjine wî sotmend. Sotmend mebest tayê bêgûjî ew kesê sotmend nebît mebest pê ev e yanî xanî nebîtin silfa eqarî wernegird bîtin. Yanî mexsed pê ew e sotmend nebîtin ku eger xanî hebît modê modê gune hewa biketin. Zor can. Kak Mêvan, heker ev komala xwe girê detin gel kertê taybet Yanî hemahengî hebît gel kertê taybet, pareyekê biçîktir li xelkê kêm deramet wergirît ne defterekê, nimûne em bijîn sîh 40 wereqe ka dê jê wergirît, heyvane dê parekê kêmtir jê wergirît, ew ê tu deye kirê a xwe, tu dê wî deye vê kompaniyê, tu dê dîmayê biye xwedan yekeyeke akincî bûnê. Tu nabînî dê baştir bî ji va mercên ku hikûmetê danay? Hetmen dê baştir bîtin bes li vê kêşe jî peyda dibine be. Kertê taybet wextê projeyên hosa werdigirin û çêdikene ve. Mişkile çi ye? Yasayê yê hikûmetê û yê kertê taybet neştî yek in. Kertê taybet dê bêjtin dê hindek şuqa çêkem van muwasefatê tenê û dê dabeş kem ser xelkî, xelkê hejar û feqîr û belengaz pareyekê kêm ew. Bîten xelkê feqîr û hejar qesta wan biketin bi wergirtina şiqeyekê yan cihekê ew kincî bûne ev bi tenê. Bes kêşên dî peyda bin. Birader me hebûn gelek van şiqê te û ev te wergirtîn ji hikmetê wan a. Yanî muwasefatê van şiqê tenê Ku ev ê ev ê ev kertê taybet çêkirîn ne ew in ew ê ew ê eqdê de li gel xelkî hatîne fêl hatîne kirin. Di vêrê de wextê kertê taybet jî bîtin ferqe ji hikmetê. Wextê kertê taybet hikmet neşê tesîr lê biketin û bêj te divê te nevê tu dê hosa çêkeye be. Aha mişkîle di vêrê de. Zor can e. Dayê me berev dîmakê ve çû. Kak mêvan heker jenabê te em bêjîn tiştek hebît bêjî yan me tiştek diyar nekirbît. Wela tenê her min divêt ez tiştekî bêjim bi rastî. Armancên vê komelê armanceka mirovatî ye, armanceke hindek kesên feqîrê tên ku ji hindek qeyrana derkevin. Çi armancê dî pişt re nînin. Ez hez dikim çavekî wisa yê mirovatî berê xwe dene vê komelê. Ya dû ez hez dikim zêdetir pere pêdan ji hikûmeta Herêma Kurdistanê bo vê komelê piçeka dî bête zêde kirin bi rastî û xwestin dibêjim wekî parêzgeha Duhokê ku ez çim bêjim te jimareka zor her çende me doteka deqîq berdest nîne bo ka çend kirêçî me hene bes ba ez bawerim jimareka zor her wekî ya diyar jî raportê de ku çawa gazin dev girêdin. Yanî piçek haj vê komelê hebîtin piçek îhtîmam pê bête danan zaîden dû piçekê sansorê bidan ser xwedanên xaniya ev ê îcara ev ê îcara werdigirin yanî. Îngune her keyfa xwe rabîtin rojekê hindê rojeka dî fendî bî. Hêvî dikem yanî bi rastî hera giring ev e eva min gotî bi rastî ku hikûmet biçek pere pê de çunke ev komela da ku kêş mavên kirê çiya diketin berjewendiyê wan diparêzin. Zor can. Kak Mêvan te boçûnek tiştek hebît diyar bikî. Wellahî min diviya îşaretê pêk tişt bikem. Hêvî dikem ji hikûmetê. Evan kêşe tenê çunku kêşe bi kêşê ve ya girêdaye. Pitir îhtîmamê meselêt yêt aborî biketin, taybetiş meselêt yêt zîraetî ku ku zîraet tiştekî gelekî muhîm e evrûke li Kurdistanê hatiye pêş guh ve avêtin ji layê hikmetê ve ez me jî ji wê rê dest pê diket. Xelk li gundayê bera bajêr re dihêtin. Ev e nuqtayeka muhîm. Wezayê siyasî ji rexekê dî hatina va zira awarê tenê ku divêt em vê jî li ber çav wergirîn hinde ca hind zal nebî ser hikmetê jî bêjin hemî sebeb kêşe kêşe di hikmetê ne. Xelkekî zor ev gel Kurdistanê ye. Ji ji nava rast û cinobê Iraqê û heta dewrober û va dewletên me jî ev dike. Ez dê dihokê behs kem. Eke tu sekê Bîtin aware pitirê yêt lê hatîn ji xelkê takincî bûna dihokê. Ev ezmê tenê yêt yêt siyasî welê kiriye ku xelkê feqîr û hejar welê bihên ku fi'len kêşêt wan mastir lê dibêhne ev e. Mewzû'ê yê yê kirê nişîna hêvî dikem bi taybet li dihokê ji desthilatdarên dihokê hizb û hikmet Xul xelkê hejar kete xudan. Xelkê hejar fene kabrayê axiftineka can bû. Xelk nemayê çî. Xelk nemayê çîtin axiftineka ya ya du şeyek bes geleka mezin e. Xelk hikmet vice xul xelkî bikete xudan. Çû nava xelkê henê ji qesta nebûye. Zor can e. Zor zor spas bo hewe her du mêvanên berêz kak mêvan Adil û kak mêvan Merdan hîn si serê min ser çava hatin rûniştin gel hewe cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweşivî vê çendê em geştine dîmohêka xelek kavrûke ya bernameyê hewe ya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevên pîçek xizmeta heweyên berêz bikin. Tam û hîn û xelekek kadiya vî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabim xatira we.